îro em li devera Hewza Yermûkê ne, bi taybetî li devera Şecerê bi hemahengiya birêveberiya karûbarên civatî û kar e. Îro xwarineke me ya fitarê ji bo zarokên sêwî heye, ji bo nêzîkî 400 zarokan ku li ser 2 rojan hatine daveşkirin. û piştî fitarê, Xwedê hez bike, em ê serîkên xwarinê belav bikin û piştî çend rojan. Xwedê hez bike, dê fitareke me ya duyemîn li bajarê Derayê hebe. Me îro mazûvaniya sêwiyên ji bajarokên Şecer û Ceylînê li ser xwarineke fitarê kir, ev xwarin ji aliyê Komeleya Rehme Bêhudûd ve hatiye pêşkêşkirin. Ku zarokan birêya wê hest bi şahî û kêfxweşiyê kirin û hest kirin ku di van şert û mercên de kesek li kêleka wan re diweste. Her wiha em hêvî ji komele û rêxistinên din dikin ku beşdarî piştgiriya zarokên sêwî bibin û li gorî îmkana piştgiriya guncav ji wan re pêşkêş bikin wekî kefalet û yên din. Em li vêr weke Komeleya Xêrxwazî li bajarokê Şecerê amade ne ku bi her rêxistin û her komelekê ku bixwaze di vî warî de li devera me kar bike re hevkariyê bikin. Em di vê rojê de ji aliyê rêxistina Rehme Bêhudûd ve hatin vexwendin, Xwedê xêra wan qebûl bike ku ev şahî xistin dilê van sêwiyan. Maşallah, pêwîstiya van sêwiyan bi xwedî derketinê heye û ev ji bo van zarokan weke derfeteke geştê tê hesibandin. Ne ku cihê bavên wan digire, lê belê ji bo ku hest bikin ku kesek heye xema wan dixwe. Lê di mehêndin de jî alîkariyê bikin ji ber ku rewşa aborî ne baş e. Pêwîstiya van sêwiyan bi xwedî derketin, xwendin û mesrefan heye. Em ji Xwedê hêvî dikin ku alîkariya berpirsên van karan bike û heger kefalet ji bo van sêwiyan hebin. Da ku alîkariya wan di zehmetiyên jiyanê de bikin.